Belê temaşevan hêja ji bo em bêhtir vê mijarê gengeşe bikin me li stûdyoya ARKê mêvandariya birêz Menal Hisko çavdêrê siyasî kiriye. Belê birêz tu bi xêr hatî. Spas dikim. Te bi min re li vê raportê jî temaşe kir. Tu li ser vê raportê çi dibêje? Destpêkê de ez gelek spasiya ARK dikim. Di do dema ku mirov bixwaze evê meselê şîrove bike bi rastî divê li vegerê dawiya wê ne û divê însan tişta bi rastî zelal bike. Dema ku pkk ava bûye heta weke îro li her çar parçeyê Kurdistanê ev şêwe kiriye. Yek ji daxwazê wê tim û tim ewê hişkere gotiye ne bi diziye gotiye êma gerek em kelema ji pêşiya xwe lên yanî bi mana em tesfiya hereka kurdî bikin li gor ku ji wan tê xwestin. Îro ev tiştê ku li Qamişlo niha mixabin min ser dîware dît, min hêvî dikir ku niha min li vê derê ser Yekîtiya Kurd weke wa anî ziman û va tiştê war biaxivin lê rastîk heye. Rastîk dema bi navê malbatê şehîda tiştekî awa dinivîsên ew bi xwe jî kê neheqiyek di heqê wa şehîda de tête kirin. Ji ber em hemî dizanin Hekîm Beşar yan jî Fuad Elîko yan Fesla Yûsif yan Birahîm Biro kes nekuştiye. Lê ê ku xelk şehîd kirine çi Silêman Adê şehîdê Newrozê bê çi werine 2004, 2006, 2008 Miş'el Temo, Nisredîn Birhîk û bi dehê wan Beşar el Esed ewe kuştine. Dema ku erîdek bi navê aîlê şehîda bête imzekirin gerek e bi daleqandina Beşar el Esed bê ne bi Beşar Hekîm bê. Baş e, ji xwe min jî min ê ev ser vê mijarê min ê ji te pirsiya gelek çalakvan dibêjin di dema ku PYD van sloganan li dijî encûmenê û serkirdeyên wê li ser dîwaran dinivîsîne, di heman demê de peyker û wêneyên Beşar el Esed bilindkirîne li navçeyên kurdî, her wiha nikarin sloganekê tenê binivîsin li ser dîwara bêje helwişe rejîma Beşar el Esed. Tu li ser vê yekê çi dibêje? Ev tê çi wateyê? Bawer ke destpêkê de wextê ku heker navê Hekîm Beşar tenê ba min ê gotiba ne belkî cemaet navê Hekîm Beşar û Beşar el Esed de şaş bûne. Ew bi xwe dawa Beşar el Esed dikin. Lê piştî ev navê dî ketine meselê de ji ber ku îro em bixwazin nexwazin ene kesê parçek ji meclisa Sûriyê ewa muxalefet li dijî Beşar e. Ji ber wê yekê ev meclisa mecbûr e têkiliya bi dor û berê xwe re dênê ji bo berjewendiyê milet. Ewana Ji wa tê xwestin ku vê enekesê pûç bikin. Ji ber dibînin dewreke wê heye, neşateke wê heye, karek wê heye ji bo wî Kurdên Kurdistana Sûriyê bi pêş de. Îzin dewra wa ew e ku bi çi şêweyî mabê evê tevgerê pûç bikin. Ji ber heger em werine hincetê. Heger em werine hincetê, hincet ino ev enekese li Tirkiyê dirûnê. Baş e, zêdeyî 50 Parlamentê awana di parlamanê Tirkî de hete bê heye. Ew ê ku kuştina îro xelkê me li Misêbînê û li Diyarbekirê û li Şirnexê û li Cizîrê ew bi xwe li ser imza dikin ji ber di parlaman de ne. Bere dawa wa bikin ku xwe ji parlaman bikişênin. Bere dawa qatilê miletê Kurd bikin am jî em ê bi wa re imza bikin. Lê tu werê li Qamişlo kesna tohmebaran ke di bin siha navê aîlê şehîda de divê em zanibin ava kî şehîd kiriye pêşî. A, naxwe pirs wa ye. Wextê me re rastiyê mesela pûçkirina tevgera kurdî ye. Pirsa kurdî ji holê rabê. Li hemû parçeyê Kurdistanê jî mixabin heger em bi demîr û ûjdan biaxivin, çi Kurdistana Îranê bê, çi Kurdistana Iraqê bê, çi Kurdistana Sûriyê bê, Tirkiyê bê, ewa tevger ji salê heştêyî til vê tevgerê mêzêne heta weke îro. Tiştekî baş di civata kurdî de nehiştin, hemî jî kê di bin siha navên mezin de, famîlê şehîda de, famîlê yanî hingî nav û malbat derketine nava we de, êdî em nema nav û malbata ji hevdû nas dikin bi rastî. Em bi xwe nema zanin kî kî ye yên ji hevdû re. Lê pirs ew a, pirsa kurd divê pûç bête kirin û ene kese temsîla pirsa kurd îro dikê em bixwazin nexwazin. Ew in îro ê ku li derve jî kê, ji aliyê dinyayê ve jî kê tête qebûlkirin. Ê avana bi dijmin tiştekî pir nexweş e. Dijmin wextê ku vî tişî dibîne divê avana bi vê dewrê rabin li ser dîwara binivîsên welat baweriyê bida awana pir wesfekî mezin da Hekîm Beşar. Niha mêrik pir navûdeng jî kê bû Doktor Hekîm. Bi va Sîlovanî got ji ber milet zan tiştekî ne rast e. Zan qatil li Şamê rûniştiye ne li Qamişloyê. Te anha jî amaje bo yekê kir te got ji ber çalakkirina karê ENKSê PYD dixwaze karê wan pûç bike. Yanî di vê demê de taybetî piştî ku ENKSê Dest bi zincîreke hevdîtinên navdewletî ji bo pirsa kurdî kir. Tu dibêjî ji ber vê yekê PYD êrîşî wan dike? Bêguman. Bêguman ji ber ku em dibînin yanî yek ji wa karê ENKSê duhonî bû hatina Riyad Hicab bi serokê opozîsyonê ke li vê de li gel cenabê serok daniştî. Di do em dizanin ku îro li Cinêvê ji aliyê çi Amerîkiya vebê çi Rûsa vebê yan jî çi ji aliyê Ewropiya vebê. Pirsa Kurd êdî pirseke di nava wê pirsê de divê bête çareserkirin. Nabe Kurd bê tiştek di nava wê de bimênin. Xalê destûrî ku ji bo Sûriya nû têne nivîsandin bi şêweyekî dirust û rast e. Ew e ku heqê Kurdayê tê de bê parastin. Ne bi wî rengê ku ewana dibêjin. Ê evana ne di berjewendiyê wan de ye. Ji ber tim û tim ewana xwestiye te li kû derê xwestibê. Rewşek Kurdî ava bike ew ê wêna bidine erdê. Di nerîna te de armanca PYD'ê ji van êrîşan tenê pûçkirina kanrê ENKS'ê ye yan jî armancên wênî din hene? Li gor ku ez dibînim heger armanc ew bane ji bo muxalefetê li dijî xwe dibîne di nav miletê Kurd de, Dema ku ez xwe bibînim partîk sereke û mezin û heqa xwedî pêşmerge yan jî ew dibêjin leşkerê xwe yê taybetî ye, wê çaxê ez neditirsa. Wê çaxê min ê hicûm bi şêweyekî demokratî, bi rastî û bi duristî kiribana. Heta ku me rewşa Kurd gihand ba qonaxeke rast û durist, di wê wextê de, di wê wextê de heqê her kesekî hebû. Heger însanekî cirmek di heqê milet de kiribê, em dawa mehkemeyê hemû jî kemê wê tiştî re bin. Lê di wext zerfekî weke îro de hesas ke miletê Kurd bi hacetê dengekê, bi hacetê yekîtiyekê ye. Em îro werin Tevgera Kurd awa ku îro tê naskirin pûç bikin, divê em qebûl bikin li gor dîtinê me ew daxwaz daxwaza dijmin e, destê dijmin e. Destê Kurdayetiyê di vê meseleyê de qet tune ye, ji ber ti berjewendiyê miletê Kurd tê de tune ye ku em werin enekese pûç bikin yan jî bi xiyanet elan bikin. Ne xema xeta we cuda ye, xeta enekesê jî cuda ye. Lê xeta Kurdayetiyê divê neyête derbaskirin. Mafê Kurd divê neyête derbaskirin, enekese bê yan jî kê ew nabin. Bi hevdu re ji qonaxekê bi navdu. Lê tu werê bêyî kesî tu hilbijartibê, bêyî kesî ew qerar dabê te. Te bi xwe xwe xistiye ser pişta vî miletî de û te xwe xistiye xwediyê mafê milet û tu milet jî pûç dikê. Belê. Belê mamoste Beşar Emîn ku ew jî bi xwe endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ye di heman demê de endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyeyê ye. Beriya demekê ji aliyê PYD'ê ve ew jî hate tometbarkirin û PYD'ê daxwaza dadgehkirina wî kir. Baş e ewî jî bersiv da got ev tê wateya îflasa PYD'ê. Tu li ser gotina Beşar Emîn çi dibêje? Gelo bi rastî ew tê wateya îflasa PYD'ê? Ê min li gor nerînê min, li gor ku ez siyaseta PKK'ê li salê kevn min ji te re got û heta wekî îro rê dimêzênim, çi dema ku pkk yan jî grûpên pkk dikevine tengasiyê de divê tiştekî nû çêbikin, divê serêşeke nû çêbikin, careke dî karibin însana li dora xwe kom bikin. Yanî pir cara gihaya heta kuştin jî hatiye meselê de çêbûye bes ji bo xwe isbat bikê zehema. Ewe tiştekî bêguman e. Yanî li hemû dewre wek ye. Lê pirs ne av e. Pirs heger tu muxalefeta xwe pûç bikê lê ji bo yê pirsa kurdî bê dîsa jî belkî em fitwekê ji te re bibînin. Ema tu Muxalefetê li hemberê xwe nebînê û tişrîkatiyê bi dijminê Kurdan re bikê. Yanî ez baweriyim de îro PYD weke desteyê bi Tirkan re heye yan jî bi Farsa re heye yan jî kê bi dewletê dî re yan jî bi Erebê di nava me re heye bi Kurdan re tune. Kurdan qebûl nake lê heta bi xemr qebûl dike. Erebê xemr ew ê ku erdê Kurda îro destê wa de ye. Milkê me birina bi PYD re di meydanê de na lê PYD nikarê birayê xwe yê di enekesê de qebûl bike. Baş e ji bo çi? Ma ne pirs e li vê dê, divê em kî qebîl Pirsa min ya dawî jî ji bo te ew e, gelek destpêşxeriyê ciwanan di vê dema dawî de hate ragihandin ji bo yekîtiya Kurdan. Di heman demê de PYD êrîşê xwe û helmetê xwenî ê tomatbarkirinê li dijî Kurdan zêde kir. Wê çawa yekîtiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bê encamdan? Di vê yekê de wextê ku em li ser ciwana karê ciwana ku îro pê dirabin karekî pir pîroz e. Em ê hemî pîrozbayiyê bikin ji bo xatirê yekîtiya pirsa Kurd. Lê Hewlêra ewil û Hewlêra diduwa û Duhoka sisiya. Belê. Pir hêzeke mezin li wê dê hate hazirkirin ku Yekîtiya Kurd pê de parastin. Lê ji ber biryara PYD'ê, grûpên PYD'ê ne di destê PYD'ê de ya. Heta karibê ber bi Yekîtiyê bê. Lê Yekîtî Em hemî jî pê re ne û mê heta dawî jî bi yekîtiyê re bin. Ji ber bê yekîtiya kurdayetî em nikarin mala kurd ava kin. Heta kurd nebê te yek em ê her ser êşê di nav me de hebê. Belê gelekî spas Menal Hisko çavdêrê siyasî ku tu îro mêvanê Stîdya Arkê bû gelekî spas. Spasiya we dikim.